Îro me çalakîk hebû, em Komîteya Çavdêriya Penabera me çalakîk kir, me stafê Daîra Avê ya li Kampa Domîz me xelat kir, me şehadetekrîm da wa. Ji ber me dît weka arkî sermilê me ya em piştîvaniya wa bikin û em jî demekê ji war biqedimênin ji ber ew ev nêzîkî sê heyva û zêdetir jî ew bê beramber dişuxulin û avê ji alemê re diberdin. Piştî ku UN de'm ser qitayê avê qut kir, mane bê mûçe û bê ratib û ew heta nûka ser karê xwe ne û karê xwe dikin xwebexşî bê beramber. Ji ber wilo me ev teklîm ji war çêkir û em piştevan ji war a û em weka komîtê em jî xwebexş in, em jî her weka wan e me dît in û ew jî te'eb in heta me ev teklîm ji war çêkir. Û em ser dişuxulin û înşallah yanî em daxwaziyê dikin ji her cihekî peywendiyar re in û karibê demekê biqedimênê ji ber bê av jiyan nabê û yanî haleke wed'ekî nexweş e di kampê de wexta av nebê em dixwazin ev pirsgirêk zû zûtirîn wext hel bibê û û av bigihê hemûa weke berê. Û meşakilê dî jî kampê de çi meşakil hebin em dixwazin çareser bibin ji cîhatê muxtas. Elhemdulillah heta nûke berdewam e di karê xwe de û bê beramber û em gelek sopasiya gelek rêxrawên dikin derfet harîkarî li me kirîn wek rêxrawa GIZ teqrîben di du meha stafê me xwe ve girê da bo dabînkirina mûçeyê wî û li ser vî karî berdewam dikin. Her wisa em sopasiya rêveberiya Ava Daroverê Dihû dikin. Ku tu rast bî ku serxwînkirina her kêm û kasiyeka dî mideyê de hatiye kirin. Her wisa ya li ser xetê jî heta nûke li gor vî karê ku derfeta eqda nî bikete ve bo vî stafê û berdewam bî li ser karê xwe.